Li hola konferansan li Zanîngeha Duhokê panelek taybet li ser geşepêdana aborî li parêzgeha Duhok û rêyên destveînanê bi beşdariya bispûrên aborî li Herêma Kurdistanê û parlamentar û rêveberiyên kertê giştî û taybet bi rê ve çû. Piştî Covid 19 hatî stratejîya hemî dinya ya çûye ser experience, ximrat. Nemaye mewzû'ê bawernameyê ku em dê nûke çartekên şehwetên ka çawa li Kurdistanê taybetî li Duhokê terkîz dikeve ser terkîz dikevte ser ewan kesê ji diplomê û pitir hey. Abornas didin xuyakirin nebûna stratejiyek dûmdirêj di kertê aborî de egerên here serekî ne ji bo têkçûna rewşa aborî li Herêma Kurdistanê. Belê, bersiva vê pirsiyarê vedigerîtim tenê bo egerekî, ew jî nebûna planeka stratejîya domdirêj. Em yê jîn bo evro heta sibehî em gelek dûrbîn nebûyne. Ez mebest pê ew e ku kesên biryardest Herêma Kurdistanê pêgehekî zor zor stratejî û jeopolîtîkeka zor stratejî heye li ser astê Iraqê, parêzgeha Dûkê jî li ser astê Herêma Kurdistanê tu şê bêjî dilê aborê yê herêmê ye. Lê bi mixabinî ve ez dibêjim ne nûnerêt me şiyayne xwast û hezên xelkê me bigihîne desthilatê mafêt me wergirin. Ne yên Herêma Kurdistanê şiyayne ser astê Iraqê berjewendî û şayisteyên darayî û aboriyên behra Kurdistanê wergirin. Ji ber hindê jî xelkê parêzgeha Dûkê du cara zerar vê ketiye, du cara ziyan vê ketiye. Êk çarçovê Herêma Kurdistanê de digel Iraqa Federal, êk çarçovê herêmê bi xwe de ku parêzgeheke bûye qurbaniya milmilaneyên siyasî navbera zona kesk û zona zer de. Li dîv daxuyaniyên abornas û kesên bispor parêzgeha Dûk pir dahattirîn e bo Herêma Kurdistanê û kêmtirîn projeyên xizmetguzarî lê têne encamdan. Yanî nûke girîngtirîn pêngav dihête havêtin projeyê budceyê ye li Hikûmeta Herêma Kurdistanê piştî ku heft salê qeyran û şer û ewane ev proje hatibû ragirtinê belam îdarekirina Herêma Kurdistanê berdewam bû. Proje dihête Perlemanê Kurdistanê. Li wî projeyê budceyê de em di berê xwe dinê edalet ew dahatê nav budceyê de diyar e bi edalet bête dabeşkirin. Mebesta me li edalet çi ye? Eger parêzgehek naçe bit hemiya wek wêk dabeş kin. Qedra li Duhokê hatiye kirinê em Duhokê jî bîne astê Hevlêrê, astê Silêmaniyê yanî kertê geşt û guzar e çi zanim yanî kertê taybet e, vekirina kargeha ye. Hikûmet hana wan xelkî bidete ku bişên zortirîn xelkê Duhokê bi kar bikevin. Çiku Duhok gençtirîn parêzgeha li Herêma Kurdistanê, zortirîn rêja genca li Herêma Kurdistanê wekû parêzgeha parêzgeha Duhokê ye. Li parêzgeha Duhok 3602 kompaniyên biyanî û navxweyî hene û 2000 cihên şînewarî tenê geştyar dikarin seredana sê cihên şînewarî bikin. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Duhok.